Daxwazê li we dikim li hemî demekê de evê yêkrêziyê û êkdengiya xwe biparêzin. Nûke em di ser demeyek de dijîn ku hemî cîhanê çavên wan li ser Kurdan e. Eger em bi xwe hebîn û êk rêz û pişt û penaya êk û du bîn, piştrast bin, cîhanî ji dost û harîkar û piştevanê me ye. Welatên Ewropa yê dibûye mala duyema hejmareka zor li Kurdên her çar parça. Belê piştrast im, dilê we hemiyan yê digel xak û nîştîman û welat de. Ez daxwazê li we dikem zarokê hingû li ziman û kulturê Kurdî nehêne dabirandin û her Kurdek ku li dervê Kurdistanê dijît pêdiviye balyozekê ji heciyê neteweya xwe bît û nimûneya serderiya şaristanî û bahayên bilindên gelê xwe bît û rêz li yasa û wan welatan bigirin ku salanek e hûn tê de dijîn û ji bo we wek penagehek bûne.